Bersivek ji bona ewê ku xwe kirî mala yan alimkî dînê îslamê dibêjinê Feyzullah. Ku ji welatê xwe yî misilman baz daye û çûye welatê Swêdê şifêrîtiya basê dike li gora malûmatên ku hinka ji bakurê Kurdistanê ji me re gotî ku Mela Feyzullah destdirêjaya zaroka kiriye. Rast e ne rast ez wî tişî nakim. Li ser bextê xwe lê li gora misilmanî wilo gotina. Ji wê derê baz daye çûye di Swêdê re derketiye. Dibêje Tehsîn Beg heta ku Sedam mir jî cehşîtî Tehsîn Beg cehşîtî ji Sedam mir kiriye. Ya Mala Feyzullah wexta ku tê li ser dîroka yekî nizanbê carê bêbextiya li kesê mirî neke. Tehsîn Beg hevalek ji hevalê Mala Mistefayî Berzanî î gelkî bi rastî cihê rêzê de bû. Malbata Tehsîn Beg heta niha jî kurê wî Ku bûye mîrê Êzîdiya Mîr Hazim, milê wî milê cenabê Mesûdê Berzanî de ye û hemiçik jî bi rêxistina Partî Demokratî Kurdistan rêxistina Berzanî ve gelkî xweş bêşin bi hev re. Wexta ku bavê wan gora nirîna te heşe dûrî camêrê Tehsîn Beg ji ber ku emrê Xwedê kiriye rehma Xwedê lê bê cehşîtî bikira çilo niha yekî wek serokê iqlîmê Kurdistanê milê xwe dê milê wî. Ya di dua ma Tehsîn Beg strana heda heda dana Kurd û Ereb birane çêkiribû yan Kurdê te yî misilman çêkiribûn. Ma Tehsîn Beg digot zêra zêra Sedam zêra yan Kurdê te yî misilman digotin zêra zêra Sedam zêra. Gelo çima Mela Mistefa Berzanî ji qehra dilê xwe wexta ku şoreşa wî bi têk çû digot ku ji hidûdê Îranê bigire heta ji hidûdê Tirkî sê ribê Kurdê min cehşik in, çima nego sê ribê Êzîdiya cehşik in? Gelo şoreşa Mela Mistefa Berzanî bi destê kî şikest û kî arî Sedam kir û şikênand? Kî milê xwe da milê Sedam û şerê Kurdîtiyê kir? Gelo Êzîdî bûn yan Kurdê te yî misilman bûn? Gelo hezar carî te di layfê xwe de gotiya ez Kurdistana xwe, welatê xwe bi qurbana dînê xwe û pêxemberê xwe dikim? Gelo wexta ez û tu Ramî Elî di layfê de sirûda Ey Reqîb Ramî Elî danî serî û Ramî Elî rabû ser xwe û ez rabûm ser xwe ji bona sirûda Ey Reqîb tu rabûyî te tilha xwe wek ya DAIŞ te halo kir te fêm kir piştî Ramî Elî te avêtî ji layfa xwe got ez însanê DAIŞ naxwazim di layfa xwe de. Û gelek tiştê de hene jî sikarim bêjim lê naxwazim gelkî dûv dirêj bê. Mala Feyzula bi rastî min cihekî munasib ji te re nedît ku ez vîdeokê ji te re çêkim ha min di vê mitbaxê de me go besî te ye û zêdeyî serê te ye jî. Carek dê guhê ku ji te dikevê wî guhê xwe navêje bi ser xelkê de. Ef'al û finasê cehşikê wek te Ku heta niha jî tu li dijî şervanê PKK'yî û tu li dijî îdeolojiya PKK'yî û te bi dehê cara gotiye îdeolojiya kafira ye û tu li dijî wan û îdeolojiya wan re bûyî û te şervanê kurda yanê pkk ku ew jî bi xwe kurd in ku te tekfîr kirde û tu wek fetwê li dijî wan derdixî û tu bêbê ino qetla wan helal e. Gelo Tehsîn Beg evqa kar kiriye ya munafiq? Carê hij zimanê xwe be û heddê xwe zanibe û zimanê xwe li ser ti kesî di dirêj neke. Pêşî li singê çavê xwe binêre, pêştir li derziya çavê xelkê binêre. Hey cehşikê ji bav û kala ve cehşik. Û silav û rêz û sêvî kim ev dengê me bikê wî kesê DAIŞ'î ku li welatê Swêdê jiyan dikî û bûye şifêrê otoboz û basa û bê ma ji ber çi ji welatê xwe bazaye ji ber ef'alê pîs ef'alê munafiq destdêrejeya zaroka dikî. Dîndar û destdêrejeya zaroka bikê çawa çêbê.